ئەو وێنەژێ یەکی گوت زلام بوو گۆ ئەس قوافێرتیا پیرەکات کەم گۆ پیرەک تێنە دکانێ ئەس قوافێرتیا وات کەم لڤی وڵاتێ ما ها لڤی وڵاتێ مەی کوردان گۆ حتا نەها دینی خۆ بە گرێدای بوون ئەزێ پۆراوە عەدلێنم پۆراوە بشۆم پۆراوە شە بکەم پۆراوە کەمە کەزی و سەد تەخلیتی ژێ چێکم هاو ئەفتشێکی زاف حرامە و گونە هەیە چاوە لە وڵاتەی موسڵمانە دەبێ ئەز موسڵمانم پیرەک وەرێ خۆ بکێ ناو وڵاتەی ئیسلامیدا و ئیسلام سەرێ وێ پۆرا وێ بلەیزێ یاو ئەف زلام مێرێ یاو مێرێ vê pîrekê çawa misadet kê got jina wî herê nav lapê serê xwe bike nav lapê zilamekî de ew zilamî dî serê wê wî dî biş wê û çêkê werhesil berber sed texlît û miqamî jê çêkê ji wê pîrekê re jî herama û ji wî zilamî re jî herama guneha Pêxember aleyhissalatü vesselam dibe got yek ji we hesinekî serê xwe bide hesinekî tûş mezrebekî balyozekî hesinekî nav serê xwe bide çêtir e jê got destê wî bigê pîrekekê ew pîrek laşê wî bigê zilamekî yanî zilamek û pîrek merhebayiyê bidine hev gunehekî wilo mezin e yanî bila hesinek serê wî ketana hesin hesin şîş bistek demirek bila serê wî bikeve û bila destê wî pîrekekê destê wê pîrekê li zilamekî bila nekeve ya pîreka ha diçe quafêr zilama û bêdekayî dî serê min bişo poran biedlêne poran bixusêne çêkek keziya çêke nizam çilo bika min makyaj bika nizam çilo bika ya ey pîrekê belkî mêrê te bi qasî wî zilamê xerîb wî quafêrî mêrê te wir qasî dest nedaye serê to pora te pê nelîştiye ji xwe re ey mêriko ev zilamê xerîb işte bêhtir destê xwe daye jina te te wir qasî te destê xwe nedaye jina xwe yaw namûs û xîret te re nîne tu deyûzî tu bênamûsî ev pîreka wilo jî pîrekeke pîs e heta got diçe xwe dikê nav lapê wî zilamî de yanî pîrekê quafêr hene jî naçe pîreka quafêr bê bila zilam çêkî ev jî pîsîtiya wê ye ji xwe pîs e got herê ba pîreka quafêr jî xwe xweşik dike û diçe derdkeve skakê ew qas zilamê xerîb lê dimêzênin êdî li quafêr êdî bi saeta ew zilam pora wê dileyzê êdî ey zilamo ey zilamê quafêr ez ji te re êdî dibêjim guhana keça te herê cem zilamekî din pora xwe çêke serê xwe bişwê tê qebûl bike jina te xweha te keça te tê musadê bike got keça te jî herê cem zilamekî din quafêrtiyê û pora wê serê wê çêke tê qebûl bike tu qebûl nake no ê tu çima naxwe destê xwe dê pîrekê got ne helal nîşte re waw perê got ji wir jî tên heram e guneha perekî heram e ya heta niha ev tiştê ha li welatê me yî Kurda nebûn milletê me yî Kurd bi dînê xwe ve girêdayî bûn heya û fêhîtî di nav de hebû pîrekê me Kurda bi edeb bûn bi heya bûn bi İslamê bi heya İslamê fêhîtiya İslamî li ser wa bû niha hindo êdî ji va mekteba û ji va televizyona û ji va filana ew jî êdî bê heyayî bê fêhîtî kete nav wa de pîrekê me li va de re erê rot û tazîne lê min nizanî bû got êdî quafêrê zilama jî heye diçine cem quafêrê zilama niha min bihîst got val vî welatê me jî welatê me yî Kurda jî zilam hene quafêrtiya pîreka dikin zema me ecîmayî welatê banî yanî min bihîst bû min dîtibû cana televizyonê de lê min nizanî bû got welatê me jî heye keça me ya musilman xwe rot û tazî dike roja dawetê de genînlikê wê ha heta bê de singê wê li dervin wê herê ji pêr wî qa milletî va xezûrê wê bavê wê mêrê wê di wê duyên salonî de û keça xwe weke meymûna direqisêne weke meymûna keça xwe direqisêne meymûn aynî meymûn
بميمون كيلو درقسن حركات تكن بشي عيني ولويا